Rêwresman bigêrin. Li gundê Êsiya ser bi qeza Şêxan ve xelkê wî gundî tawafa mezarê Memê Êsiya gêran. Pêşî Mamê Êzidiyan jî wisa behsa tawafê dike. Her sal roja wekî îro ka tawaf tête gêran. Belê ka rêwresmê tawafê da jî sima tête kirin xelkê gundî seredana ber mezarê dikin li ber qubê ziyaretî dibin xelkê gundî li wê derê ke amade dibin qehwe tête gêran. Gul û gazindeka bi tête girt wê dekê de jî belê îro bi rastî eve çend saleka me xweşî nekirîn bes merasîmê dînî têne giran wê dirkê belê xweşî xelkê me naket eve piştî van ehdafa xelkê Kurdistanê hatî bi nexweşî bi serê êzdiya jî hatî van malbatên şehîda van kes û kara xelkê me yê girtî evan rê xweşî nayête giran bel wek wacibê dînî têne giran. Ji layê xwe ve micêwirê Memê Êsya dibêjit ku xelkekî mezin ji seredana evî mezarî dikin û dîsan hindek rê û risim dihêne gêran. Belê îro tawafa gundê Êsya bû. Me simata xwe îne ber vê qubê û me simata xwe wezع kirî li van xelkekî gundî bêt. Her kesanekî bête ber vê qubê înşallah mirazayî dê biciyêt. Xwedê me divêt ev êzdiyên me bisitirên û Rebbil Alemîn duayekê lê bikat û yella ya Xwedê yanî. Xêr û xweşî bi di nav wan de û her sal vê xweşiya xwe bikin û. Beşdarbûyên evê tawafê rexnê li hindek kesan digirin dibêjin ku ew kes ne bûyne egerê wê çendê ku tawafa Memê Êsê bi keyf û xweşî û aheng nehêne gêran. Ev tawafa her sal em tawafê dikeyn bes ev çend sala rêwrisim nehatîne kirin. Elesas duî hatba kirin bi rêwrisim. Hindek mirov bûne wê dî nehate kirin ev rêwrisma wan mirova hindeka nehêla. Heke her sal eva berî 20 salaş lê nedayî. Eva 20 sal xweş tê heye lê nedayî. Alem tê ziyaretî dibêt. Û mala min jê wî simatê çêdikin û sibeykê zelam tên hêvara wê helê lê pêve dikin. Maalesef îsala nehêlan dol û zirnayê lê bidin hindek mirova. Tesîrê li xelkê neket bes rê û rismê xasa em niqarîn em hindakin rê û rismê xasa. Yani yeka meselen wextê rê û risma lê didan dol û zirna lê bidat ev ew ê dimêt teqalîdê dimêt êzîdiya hosana û me nevêt ev teqalîdê me hinda bin. Li gundê Êsya wekû hemû deverên din yên Êzîdiyan tawafa Memê Êsyan hate gêran ku mezarê wan ê taybet ê gundî ye. Lê weke wan daye diyarkirin ku ne wekû salên borî ev tawafa hate gêran bi keyf û xweşî ji ber baradoxê niha xelkê Êzidî û Kurdistan di nav de diborit. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Saet, Gundê Êsya ser qeza Şêxan.